هەڤاڵی شەهیدمان کە لە ڕۆژئاوای کوردستان لە شاری قامیشلو لە کاتی بەجێگەیاندنی ئەرکەکانیان لەلایەن فڕۆکە جەنگیەکانی دەوڵەتی تورکی داگیرکەر کرانە ئامانج و شەهید بوون. لە شەخسی هەر سێ هەڤاڵی شەهید ژیان توڵهەڵدان، ڕۆژ خابوور، ئارین بۆتان، سەرجەم شەهیدانی ڕێگای ئازادی کوردستان بە بیر دەهێنینەوە. ئێستاش بە دەقەیەک وەستان بۆ ڕێزگرتن لە گیانی پاکی شەهیدان دەست بە مەراسیمەکەمان دەکەین. Ev xebat hemû kirin para gelê Kurdistanê, kirin para mirovahiyê di şexsê rêhevalên me yî şehîd de bi taybet bi pêşengtiya jin ku her daîm em bi nav dikin, dibêjin şoreşa Bakur û Rojhilatê Sûriyê şoreşa jin e, jin pêşengtiya vê şoreşê dike. Ji ber ku tevahî gelê me dizane bi salan e tekoşîna gelê Kurd li ser piya ye û bi taybet weko jina Kurd, weko jina tekoşer xebatên xwe yî pêşengtiyê li hemû aliyên Kurdistanê serkêşiyê dike, weko li Rojavayê Kurdistanê jî, li Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî bi pêşengtiya hevalên jin xebatên YPC, YPK, QSD'ê di asta herî bilind de tevlîbîna ku bi îrada xwe gelê xwe biparêzin û îrada xwe biparêzin tekoşîna vê dikin. Helbet ji bo ku ev tekoşîn li ser piya bimîne, ji bo ku ev tekoşîn bibe para tevahî gelê Kurdistanê, bi taybet wek ku çirîska azadiyê bibe malê tevahî Kurdistaniya, di şexsê Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûriye de ev xebat bi nirxên mezin tên parastin. Yê ku pêşengtiya vê jî kir, Wek fermandar heval Jiyan Tolhildan di hemû eniya de tekoşîna wê kir. Di hemû eniya de ciyê xwe girt. Weko jinekî xwedî îrade, xwedî sekin, pêşengtiya bi hezara bi em bêjin weko tekoşîna ku li hemberî DAIŞ'ê ya ku dinya jê aciz bû, berê wê ket welatê me. Lê bi fedakariyên mezin ev xebat hatin kirin û DAIŞ bi bin ket. Û bejna xwe li ber wan ditewînin. Gelê me yê Başûr, gelê me yê Rojava ê ku îro di koçberiyê de jiyan dike, em hemûkan bi dil û can silav dikin û hezkirinê xwe ji wan re dişînin û fedakartiya ku îro gelê Kurd jiyan dike bi rastî jî fedakartiyekî ku meriv dikare bêje manekî xwe yê pir mezin ji bona me îfade dike. Û ji bona cîhanê jî meriv dikare bêje vêna îfade dike. Ji ber ku yanî êrîşê ku li ser gelê Kurd îro têne meşandin ne tenê li Rojavayê Kurdistanê li tevayî parçê Kurdistanê ev êrîş hovane bê ku ferq û cudahî bêxe nava zarok, kal, jin, zilam de li her kesî didê ber xwe û tune dike. Bê guman ev jî encama ku destkeftiyê gelê Kurd ê ku îro bi dest xistine evana nikarê xwe li ber ragirê. Her diçe ji bo wê jî êrîşê xwe xurtir dike. Şehadetê hevala Jiyan, heval Barî. Heval Roj ji bona me em dikarin bêjin qeyîbekî pir mezin bû ku bi sala bû dijminê însanetiyê. Ku heta roja me yê îro di her alanê de tekoşîn dike û çalakiyan dike û li ser piya ye. Em jî wek şervanê vî gelî em dikarin bêjin heta zilm û zor heye em jî çi carî jiyanekî dervayî tekoşînê û berxwedaniyê ji xwe re tercîh nakin û ser vî esasî em soza xwe bi gelê xwe re nû dikin. یوسف ناسراو بە ژیان تۆڵهەڵدان لە گوندی مەمالە لە ناوچەی ڕاجۆی کانتۆنی عەفرین لە ساڵی 1980 لە دایک بووە. ژیان لە خانەوادەیەکی نیشتیمانپەروەر و بە تێکۆشان لەسەر بیری سەرۆک ئۆجەڵان و تەڤگەری ئازادی کوردستان.